li gorî gelek rexnegiran, siyasetmedarên serekeyên welat ji bo çareserkirina gelek pirsgirêk û qeyranan, civan têkçûna jîngehê, qirêjiya hewayê, xîzanî, bekarî û qeyranên enflasyonê, rîcandina mejî û revya sermaye, nerêveberî, gendeliya mezin û hêtadaviyê. Di rewşek wiha de, bingê hikûmetê bitî awayî naxwaze, desthilatê bi xwediyên wê yên resen, gelre parve bike û kar radestî pisporan bike. Karikatûra ve hefteya Mana Neistanî ji bo Deutsche Welle Persian işareteke, ku dibe ku ev balafir ne durî astenkirine be.